ev cejn weke cejnekî gelekî kevnar di dîroka mirovahiyê de tên naskirin. Ev cejn vedigere şaristaniyên Babil her wiha yên aşûriyan yanî di vê cejnê de gelek merasîm têl darxistin bi taybet di vê cejnê de gelê Asorî, Kildanî, Babilî bi cilê xwe kevnar û çandî ve yani di vê rojê de xwe dikin û xwe dixemlînin û vê cejnê pîroz dikin. Bi taybet ev cejn yani di vê cejnê de di destpêka buharê de tê pîrozkirin ji ber ev cejn yani bi destpêkirina buharê wektê zanî binûkirina jiyanê piştî yani derbasbûna zivistanê û destpêkirina demsala yani sala çandiniyê ve ev cejn di vê rojê de tê pîrozkirin. Bi taybet bernameya cejna li bajarê Tiltemir gelekî cuda ye. Gelek partiyên siyasî her wiha gelek komên çandî li vê derê amade bûne da ku vê rojê bi coş û moralekî gelekî mezin pîroz bikin.